Silav ji we re bînerên hêja li vê derê rêya di navbera Xanê û Sinûnê de hadîtek rûdanek çêbûye. Zêdetir ji 10 terimbêla lêk qulibîne. Destpêkê du terimbêl lêk qulibin ji ber toza zêde kes kesî di vir nabînê. Tozeka zêde di wê demê de hat. Piştre jî terimbêlên got pê tên Nêzîka 10 terimbêla lê qulibîn. Hinek jê jî em bêjin zerereka madiya zêde gihiştiye. Nêzîka 4-5 terimbêla zerera madiya zêde gihiştiye. Yên dijî xefîf tahde lê bûye, tahdeka xefîf lê bûye. Lê hemû jî silamet in, kesek ji wan sivkî birîndar bûye ji sîngê xwe. Ew jî niha di nexweşxana Sinûnê ye. Di gor pêzanînên me û kesên ku di vê derê hadir bûyîn, agehiyên me girtîn bi vî şêweyî ne, lê em bêjin mirûrên ku di vê derê hadir bûn amade nebûn derbarî rûdanê de ti agehiya bidine me yan jî daxuyaniyekê bidin.